Newroza Stenbolê li taxa Yeni Kapiyê bi coşeka mezin hate pîrozkirin. Nêzîkî 1 milyon kes beşdar bûn. Agrê Newrozê piştî ku hate vêxistin qada Newrozê jî bi dîlanên keç û xortan, jin û mêran olan veda. Beşdervanên Newrozê hest û ramanên xwe bi duruşmeyan anîn ziman û ji rojava û rojhilat re azadî xwastin. Rayedarên Dem Partiyê jî li vê derê di axaftinên xwe da diyar kirin ku bila rayedarên Tirkiye demildest pirsgirêka Kurd çareser bike. Parlamentera Dem Partiyê Meral Danış Beştaş jî ji dengê Amerîkayê re ragihand ku Kurd dê him li rojhilat û him jî li rojava ew ê mafê xwe bi dest bixin. Ev dem ev ji hemî cîhanê re ew ê nîşan bidin. Ji xwe hemî partiyên Kurda jî bû yek. Ev jî tişkî giring e. Bi rastî hemberî rojava wexta ku êriş hatin di qadê de di cîhanê de gelê Kurd bûn yek zaten. Ez bawerim niha jî li her derê cîhanê de gelê Kurd dilê wan bi rojhilat re ye. Koma Azad di vê ahenga Newrozê da bi stranên xwe coşa Newrozê bilind kirin. Ku li ber egerên siyasî ew bi salan bû ku nikaribûn werin Tirkiyeyê. Lê îro bi stranên xwe beşdarvan geş kirin. Ahenga Newrozê bandora xwe li ser hemû beşdarvanan veda. Ewan hestê xwe ji dengê Amerîka re jî wiha anîn ziman. Newroz gelekî xweş e. Newroz boy min jiyana azadiya û zaf kêf û xweş e. Newroza Stenbolê zaf xweş midî. Newroz pîroz min. هر سال بندی به نوروز یک کیف همش نوروز مته یعنی ام کلماز تی آره کی کیف خوش بن آزادی برس جانان خوازه آزادی دمرتاش خوازه آزادی به tüm kişiye hapis zindanat خوازه her beji Kurdi Kurdistan نوروزان خوازه ام سال جاری وارن ام کیف خوش بن Newroza Stenbolê bi coşeka mezin berdewam kir. Di vê derê da daxwazên beşdevana ew bû ku pirsgirêka Kurd di warê demokratîk ba were çareserkirin. Di aliyê din da jî em dikarin bêjin ku bala beşdervanê vê derê li ser rojhilatin. Daxwaza wan ew e ku li rojhilat jî Kurd bibin kudanê statiyekê. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Stenbol.